Ewan karekê şaş kir. Salvegera azadkirina mamosta Bedel Berwarî ye. Piştî bo mawê 14 mehan hatiye zîndankirin, du mahî car mamosta Bedel Berwarî li 21 dehî 2021 hate azadkirin. Ser û sîmayê wî derbirîn ji azar û stemlêkirin û xerîbiyê dikir. Ew dibêjî desthilatê zulmeka mezin çalakvan û rojnamevanên Badînan kiriye û ew zulme nahê tecbîrkirin. Eger zulmekê dinyayê de hebît li Bedel Berwarî hatiye kirin. Taybetî vê kabîna nehê de kesek wextê bihê daxwaza kêmtirîn mafê xwe biket, kêmtirîn maf ew jî mûçeyê fermanbera ye tu bikey û gelek qeyranê dî tu zulm bihê girtin û îhana mala te bihête kirin û îhana zarokê te bihête kirin û mala te çend cara bihête teftêşkirin ji layê hêzêt emnî ve û ya ji hemiyê jî kêmbaxtir kesek hebin bergiriyê ji vê kabînê bikin. Ji vê hikûmeta ne ji hikûmeta herêmê. Me rêzê teyîn bo wek hikûmet bes wek desthilat ev ê me birêve dibin her du partê desthilat an çend kesek in hiç rêzek me bo wan nîne jî ji ber hindê zulma li me hatiye kirin û zulma ne li me bi tenê bedelî hatiye kirin bes zulma li evan çalakvana rojname û ne li van hatiye kirin. Vê gavî jî zulma tête kirin. Bi dîtina çavdêran sala 2018 xelkê Badînan dîwarê tirsê herifand û texên civakî û pêşiya wan mamostayan rijiyane ser cadeyan û dengê nerazîbûnê bilind kir. Desthilatê jî hest bi metirsiyê kir û kesên xwedanbegrawendên emnî li postên îdarî danan. Derencam azadiya re derbirînê paşkeşe kir. Li piştî sala 2018 bi taybet jî piştî ji destdana axê 51 salê axê û şikestin zeqbûna arîşên aborî û digel wê çendê de ew şikestina siyasî ya piştî referanduma sala 2017 bi ser ser xelkê Başûrê Kurdistanê de hatê êdî hemî komên civakî li ser wê çendê êkla bûn ku pêdiviya raya giştî ser ser eda evê evê taqimê hukimraniyê di xilalê van sê salê derbasbûyê de bête kirin. Ji ber wê çendê Bizav û çalakiyê di giring hatine kirin ji bo berçavkirina rûyê rasteqîneyê vê desthilatê. Bes dawî car ji bo rêgirîkirin prosesa demokrasiyetê û rêgîkirin ji arasteyê siruştiyê pêşveçûna meşa pêşveçûna gelî êdî di wî demî de bi taybet jî hindek gorankarî li îdarê hatine kirin amajeyê di zeq bûn ku li vêrê armancê di armancê gelekê di xerab piştin taybet jî ji wan pêngavê di hatine havêtin destnîşankirina kesatiyên xwedanbegrawendên emnî li serê gupîtka Heremên desthilata îdarî li ser astê parêzgeha Duhokê. Ev bi xwe di xwe de amajeyê wê çendê min ku êdî serdem berev serdemê toqandinê ve diçît, berev serdemekê îrhabeka siyasî bive diçît. Vê li dest pê ev prosese dest pê kir jî bi girtinê reşbigîriyê û. Eger ta sala 2018 azadiya re derbirînê li Herêma Kurdistanê çûbîte qonaxeka baş, lê piştî hingê dubare rewşa raderbirînê paş ve çû. Ev e jî piştî xwepîşandanên mamostayan li Duhokê li salên 2018 û 2020 birêve çûn û hejmareka mezin ya desteserkirina çalakvan û rojnamevanan dest pê kirî. Lewma çavdêr kabîna neheya hikûmeta Herêma Kurdistanê bi desthilateka polîsî bi nav dikin. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.